Temaşevanê nêja Kurdên Cihû yên ku ji Zaxo ji Herêma Kurdistanê çûne Îsraîlê li taxeke Orşelîmê parkek bi navê bajarê ku jê hatine bi navê Zaxoyê vekirin, merasîmeke taybet jê re çêkiribûn, doh bi rê ve çû ev merasîm. Di dîmenan de jî hûn dibînin bi şahî, bi dahol û zirne û bi beşdariya pirraniya wan cihûyên ku ji Zaxoyê çûne Orşelîmê, parka xwe ya bi navê Zaxoyê li wê deverê vekirin. Di navbera salên 1948 heta 51ê de nêzîkî 25,000 cihû ji Başûrê Kurdistanê çûne Îsraîlê, heta niha jî xwe weke Kurd dibînin. Li Zaxoyê hîna jî taxek bi navê Taxa Cihûyan maye ku berê ev cihûyên ku niha li Îsraîlê ne lê dijiyan di asta bilind de di nava hikûmeta Îsraîlê de jî cihûyên ku ji Zaxo û ji Barzan û ji Akrê çûne ji Amêdiyê bi heman rengî cîh digirin û hez dikin pêwendiyên wan li gel deverên ku jê hatine bimîne. Nifşê niha zimanê kurdî zêde neparastiye, nema kare pê biaxife lê nifşê berî wan zimanê kurdî jî gelekî bi başî diaxifî.